Hêzên polîsên Tirkiyeyê di dudê cotmehê de li 28 navçeyên Stenbolê li hember rayedar û berpirsên HDP operasyon li dar xistin. Di encama van operasyonanê de 5 kes hatin binçavkirin ku zêdetirî wan HDP'yî bûn. Piştî lêpirsîna van kesan 15 ji wan hatin girtin yên din serbest hatin berdan. Di nava wan 15 kesan de hevserokên HDP'yên navçeyan jî hebûn. Operasyon ji hêla rayedarên HDP ve weke operasyonên tunekirina HDP tê nirxandin. Aslında 7 Haziran'dan sonradan başlayan Ya rastî em di nava şerekî de ne ku ev şer piştî heftê Hezîranê dest pê kiriye. Li Licê, li Gimgimê û li Farqînê ji heft salî heta heftê salî gelek kes hatin kuştin. Li gel vî tiştî li van deran li ser avahiyên me û malên rêvebir û rayedarên me ve jî girtin. Li Stenbolê jî heman tişt kirin. Ev tişt berdewama wê xebatiyê ku dixwazin HDP tune bikin. Tê xuya kirin ku ê binçavkirin berdewam bikin. Wê çewsandin berdewam bû. Halkların üzerindeki baskı da sürecek. Polîsan di rojberê jî li Enqereyê operasyon pêkanîn û di encama van operasyonanê de 28 kes xistin bin çavan. Li vir jî weke di operasyona Stenbolê de zêdetir ji HDP'yiyan pêk dihat. Hem operasyona li Stenbolê hem jî ya li Enqereyê dibin navê dij terorê pêk hatin. Li gor aktivîst Şenol Karakaş hikûmet dixwaze bi vê gavê bide xuyakirin ku têkiliya HDP bi terorê re heye. Kesinlikle seçime yönelik operasyonlar bunlar. Ev operasyon tekildarî hilbijartinê ne. Armanc ew e ku HDP bi terorê re tekildar bikin. Ji ber ku ev operasyon dibin navê operasyonên terorê de tên kirin. Dixwazin ew îmaja ku HDP çêkiriye ne tenê li Kurdistanê, li Tirkiyeyê jî bişkênin. Em zanin ku ev tişt dûrî rastiyê ne. Ama ben bunun bir etkiye sahip olacağını düşünmüyorum. Parêzerê HDP'yiyan ji çapemeniyê re da xuyakirin ku polîsan xwestine kesên binçavkirî slogana "Çi qas dilşad e ew kesê ku dibêje ez Tirkim, ango ne mutlu Türküm" diyene bavêjin û işkenceya psikolojik li hember wan bikaranîne. Ferit Demirel, Rûdaw, Stenbol.